Hemamê derketin cot dilo yeman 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 Hemamê derketin cot dilo ez mêvanê te me Herekê xeberek got dilo ez mêvanê te me. Di serdema vîrusa koronayê de gelek beşên jiyanê bi temamî rawestiyan û qada hunerî jî bandoreke mezin a neyînî dît. Muzîkjenên Bakurê Kurdistanê jî dibêjin tevî astengiyên ku ji xwe hebûn, vîrusa koronayê jî wek astengiyekê derket pêşiya muzîkê û muzîkjenan. Muzîkjenên Bakurê Kurdistanê didin zanîn wan kariye tenê bi rêya medya civakî bigihîjin guhdarên xwe. Muzîkjen Sebahattin Xoca amaje dike ku di serdema koronayê de gelek muzîkjen di warê aboriyê de ketine tengasiyê û nekarîne debara xwe bikin. Di vê pêvajoyê de kesê ku bi muzîkê re eleqedar dibe, muzîkjen, gelekî zehmetiye kişandin. Ji ber ku her der girtî bû, salonên daweta û restorant em bêjin gelek cî girtî bûn û bi rastî jî ji aliyê aboriyê de gelek tengasî kişandin. Carna min em bêjin ji li ser sosyal medyayê me bername zindî çêdikirin, guhdarê min jî min guhdar dikirin. Wisa derbas bû yanî. Ey bilbilê dilşadî helwer bike fîxan derdê me giran e. Muzîkjenên Bakurê Kurdistanê di pêvajoya vîrusa koronayê de balê dikêşin ser xwedîlêderketina muzîka kurdî û dibêjin, Muzîk rengek xurt ê neteweyî ye bo kurdan. Muzîkjen Elî Aktaş tîne zimên ku muzîkjen tevî hemû astengiyan nûnertiya muzîka kurdî dikin û divê kurd jî bi taybetî ciwanên kurd bi guhdarîkirina muzîka bi zimanê xwe xwedî li muzîka kurdî û muzîkjenên kurd derbikevin. Çar hawir me dêz û kelejin teng dane dijmin, me ji hev re dixefîlin bibir heyf û mixabin. Qet çare û umîda me nemaye bilbilî min, meydane ji bo hirç û çeqel gur zûre zûre. Miletekî heta îro hatibe bi çand û hunera xwe hatiye. Ger çand û hunera miletekî tune be, wî miletê ya miriye ya li ber sekiratê. Ê ku mabûn dewra bi tembûrekî xwe diçûn em bêjin salonekî li dawetekî de çend heb stran re digotin ya jî em bêjin tiştê ku em bêjin wekî mîna wê nin îro ew jî nema. Lewra hem ew ku neman ji ber vî qedexebûnê salon jî girtîne û ciyê ku em bêjin derin lê muzîk çêdibin wî karê hanî tevakî hatiye girtin. Nikarî îro nan bi malê xwe bi rast. Muzîkjenên Kurd di serdema koronayê de hewl didin li gorî derfetên xwe hunera xwe bidomînin û berheman biafirînin. Li aliyekê jî li bendê ne ku vîrusa korona bi dawî bibe û qedexeyên ji ber koronayê hatine ragihandin werin rakirin da ku bikaribin derbikevin ser dikê û organîzasyonên wek konsertan li dar bixin an jî di salonên şahiyê de stranên xwe dîsa bêjin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.